Bêje berdewam be ji bo ku ez bizanibim Solîn li gel min e. Peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn ji Şamê bi min re ye. Solîn, bi xêr hatî. Kanekî ji min re behsa behsa wê yekê bike çend Kurd wê di nava wê yekê de di nava wî kerwanî de cih bigirin wê kengî biçin mesref çiqas e meselen her heciyek biçe wê çiqas mesref bide? Dema te xweş bê Dilbixwîn îro ev yekem geştên ezmanî ku ji hicacên Sûriyê berê xwe dan Erebistana Siûdiyê û Ceddayê. Hejmara kesên ku îro di her du geştên ezmanî de çûn du geşt bûn 100 kes bû yan ku biborîna 247 kes bûn. Îro ev yekem geştên ezmanî bûn. Li gorî zanyariya ku ev geştên ezmanî û hicac wê berdewam bin heta 16 roja wê berdewam bê li pey hev wê ev hicac herin ji hemû xaka Sûriyê. Ji bo Rojavayê Kurdistanê rastî min pêwendî kirin li gel Kongira Îslama Demokratîk û hindek kesên ku di desteya weqfan de ye rastî nehatiye rêxistinkirin ji bo hicacên Kurd yan jî ku li Rojavayê Kurdistanê yan ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dimênin lê ofîsên taybet yê tomarkirinê ewna xelk diriya wan de xwe tomar dikin û haziriyê xwe dikin ji bo çûn û hatinê. Ez dixwazim balê bikişênim Dilbixwîn ser tiştekî. Ku min ev pirs îro li gel berpirsên belafirxaneyê jî û kesê berpirsyarê vê mijarê bû li belafirxaneya Dîmeşqê ku xelkê Rojavayê Kurdistanê zehmetiya gelekî dibênin ji bo rê. Niha kesên dîtir yê ku nêzîkî Dîmeşqê ne ew wê bi rehetî herin bi saetên kêm lê heger xelkê Rojavayê Kurdistanê ku werin wê rojeke sax di rê de bimênin. Zêdetirî 900 kîlometrî wê di rê de bimînin da ku bigihine Dîmeşqê û piştî wê di riya wan geştên ezmanî de herin. Ji bo wê jî ti pêwendiya Desteya Ewqafa ya Rêveberiya Xweser yan jî Kongira Îslama Demokratîk ti pêwendiyê wê li gel hikûmeta Sûriyê nebûn ku bi rêxistin bikin çûn û hatina Hicaca ji Rojavayê Kurdistanê lê ev yek gotin ku em hemû rê, heme derfeta ji bo wa divekin da ku ti astengiya nebînin û ew yek got jî ew berpirsên belafirxaneyê jî got em rê divekin li ber her kesê ku li Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku bi rehetî werin û heger dereng ma.